Hêja Farûq tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Li Şamê hem jî li Swêdayê nûke çi çêdibît? Serçavê min û ehla û sehla. Bi rastî rewş yanî li ber yanî ber xerabûnê diçe, xerabûneke mezin diçe. Ev lêdanên Îsraîlê ê li Şamê bûyî ev lêdana yanî êşeke mezin û zirareke mezin giya dê Şamê. Bi rastî heta di vir 24 saeta ku yanî berdewam bibe ev yanî êrişên Îsraîlê mimkin hikûmet jî nemîne. Li hikûmetê jî tedabîrê xwe standibû hîro hem kehrebe hem enternêtê li ser Swêda qut kir û niha meşfa Swêda jî yanî bi rastî mihasire û heta yanî daxwaziyê alîkariyê dikin. Em yanî ez karim bibêjim ji duhova duho êvar da êvarî û heta niha ji duhova em ketin qonaxeke Sûrî dîn. Bi rastî yanî ez bawer nakim nohîdina Sûriyê yek lon û yek reng û yek hikûmet û yek nizam çi bimîne. Em yanî heta duho êvarî li li sahilê jî li nêv Elawiya tedî navenda ew ê Emn el Am yanî hat istihdafkirin yanî bêmana li wir jî tiştin çêbûn. Baş e hêjaya Farûq mesela ewel ber avê çêbûy çekdarên ser bi hikûmeta Şamê li dijî Elewiyan heman sînaryo vaya li Swêdayê çêdibîtin. Metirsî bû navçeyên dî ez zalaltir bêjim bû navçeyên Kurdan yanî Bakur û Rojhilatê Sûriya Rojavayê Kurdistanê Piştî wê dibêjin Nûre Nûreya wê rê ye jî ji ber ku eva ku çekdarên ser bi hikûmeta Şamê diket yanî hîç mebdeek tê danîne ke ennema bêy Şamê jî bi serê xwe vî tiştî dikin. Tênegihiştim pirsa te. Dibêjim li ber avê çêbû ev bûyer. Piştre hate Swêdayê. Kurd ditirsin li Rojavayê Kurdistanê ev tişte derbasî navçeyên wan jî bibe. Ne ne mersela ditirsin û ne ne ev ne texmîn û ne ne teweqa ti sosyal medya li ber li ber çavan e yanî ewna hemû we dibêjin ku em Swêda bibin û em dijine Hesekê yanî xuya ye û me tehdîd jî dikin û heta tedî yanî wek yanî em bibêjin Gotina hana ino mezlûm teehel bû yanî yanî gihîşte merhela dawî. Ev gotinana gişkî tên kirin bi rastî tehdîdek mezin li ser yanî ev pirrengiya Sûriyê heye ev yanî pir gel û pir yanî em bibêjin mezheb û dînê Sûriyê heye tê xuyakirin ino ev hikûmeta yanî heta vê lehzê jî wek yanî wek fesîl wek yanî şerekî teamul dike bi dewletê re, dewlet ne bi vî rengî ava dibin, dewlet ne rakirina sîlehê ye, dewlet divê tu yanî bi gava bavêjî, bi rastî jî di pêşiya şaş netîca şaş dide. Yanî Baş e ava çê dibî çi ye mesela hêja ye Farûq? Wellahî dîmenek aniha li pêşiya min e ez dibînim mirov nikare hema jî temaşe bike. Yanî tê çi menayê tu durziyekî bigirî Ruh û simbêlê wî jê vekey, piştra jî bi heremekî wana borduman bikey. Ev tê çi menayê? Yanî ev ev yanî ev ev ti care çê nebe di dîrokê de. Bi rastî di dîrokê de. Mesela vaya bibîne ji kerema xwe eger bikarî bibînî. Dibînim min dîtin. Ev çekdarên bedewî ne û çekdarên ser bi hikûmeta Şamê ne, durziyên Siwêdayê girtine bi miqesê ser û simbêlên wan ditiraşin ji ber ku durzî jî hevawayê Êzidiyan. Yanî ruh û simbêl def wan tiştekê pîroz e. Baş e? Ruh û simbêl def wan pîroziyeke, adeteke, teqalîdeke. Baş e? Wekû îhaneyekê ruh û simbêlê wa bi miqesê dibirin û piştra jî rêz dikin bi heremekî wana dikujin. Ev çi ye yanî eva DAIŞ'ê kirî ne ne ferq e ji vê bi rastî ew çi ye? Na na ev ev yanî bi rastî ji te re bêjim Îman Xan enê ev yanî her eskerek her her leşgerekî hikûmeta Sûriyê şûrekî vê re ye û cabireke vê re ye yanî meqeseke vê re ye. Şûr aşkere aşkere dikin şûr kî re dike şûr DAIŞ re dike zemanê ê ê 1400 salî bere ye ne sîleh e ne sîlehên ê modern e yanî bê mane. Ev camêrana û tenê ev bedu eşair ev ya yanî dewleke mezin e. Bedu eşair him hikûmeta berê jî rejîma berê jî îstixdam dikirin didî Duruziya. Çimkî Duruzî û Duruziyê Libnanê ve yanî wextê ke tiştekî li Libnanê bikin li wê derê tevgerek dikirin. Ev ne dereweke yanî dereweke mezin e. Ev tewqîta hana şera îxtiyar kirî. Bi rastî hikûmeta Sûriyê îxtiyar kirî tewqîtek xelet xelet bû. Ew bi xwe pir cara yanî jêhatînin di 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 yanî di hilbijartina demê lê va dema demeke şaş bû. Çimkî wî Baş e. ku yanî el esas mufawdata dike Temam, û li lê vê derê jî ev bedû herike. Hêjayê Farûq mesela reaksiyon bersiva îdareya Trump bilez nebû li ser van bûyeran. Mesela gava têtin bêjîtin ez daxwaza diyalogê dikem weke Bi rengekî ji rengan piştevaniya hikûmeta Şamê û daxwaza rawestandina hêrişên Îsraîlê. Na Thomas Barak, Thomas Barak yanî ev yanî teqrîda xwe ev yanî postê hanî nûsandî yanî dereng bû jî teban yanî ew hey dereng bû lê derengiya wê jî no gavekê dibe paş re werin û Dibe diyalogê bikin. Ev diyalog bi vî rengî nabe û mesele ne meselake lokal e, ne meselake mehellî ye. Pirs yanî meselake Sûrî bi temam û kemal e. Yanî dibe Sûriyê nida sifir de yanî di zîro de dest pê bike. Sûriye kare yanî ev hikûmeta kare wê mesûliye wê berpirsiyariya ino di nida di zîro de dest pê bike lê nikare. Ku nikaribe ê ji ber 24 saet vêran in yanî heta ez bêm ji 24 saeta jî nizan we pir guhartin werin çêkirine ku nikaribe em Sûriyê diçin hîna li ber fewdeke mezin û hukum jî yanî valayî tê çêkirin li ser mersila hukum. Ev ev îdara ne îdara hane ku karibe dewleta ava bike. Ev îdara Hêja Farûq Îsraîl bêjîtin Îsraîl bêjîtin ji şivê dî heta niha Me 160 caran axa Sûriyeyê bordûman kiriye û dê berdewam bîn. Baş e. Û çaverê ye bîsta Kadî Ehmed Şer'e biaxivîtin. Tu çi çaverê dikê? Ehmed Şer'e dê çi bêjît? Dê bêjît em jî dê bersiva Îsraîlê den yan jî werine aştiyê? Axaftina Ehmed Şer'e ez bawer nakim bibêje werine aştiyê. Wa aştiyê bibe tiştekî yanî bi mana yanî şaxek ji şaxên gotina wî. Wa axaftina Ehmed Şer'a wa di qesrê bi şekilekî live biaxife lê wa tescîl bê. Yani ev jî pirseke mezin e ez bawer nakim bi live bê. Ez bîm wa tescîl bê çimkî yani rewşa Sûriyê ne wek yani heta îlam dibêje gavî dinî ez bi yani bi hinek telefon û tişt bi bi xelkê yani daxilî Şamê re bûm. Rewşa yani rewşa hikûmetê ne yani ne wek ewana dixwazin. Bi rastî rewşa hikûmetê pîs bûye. Mimkin pir yani serkêşiyên wan û ewê wan xwe yani xwe veşartin jî. Ez ne eno mezin dikim ne mubalaxe dikim çimkî eslen xîlafat jî heye. Na mesela Şîbanî neçûye qesra gele yani tim di qesra Tişrînê ye. Yani xîlafat jî hene. Ew xîlafatana ne ji bo ne ji bo yani menheciya yani têkiliya bi gel re yani ew ew xîlafatê ji bo sultan in. Yani hikûmet di ezmak di ezmake mezin de ye. Îsraîl ew ya piştgî aşkere jî yani wa camerana gotine em piştgiriya Duruziya dikin û em nabên yani ew başûrî Şamê başûrî Sûriye dibe yani sîlah û tifeng tine bûn. Wana nebe sîlah şand, wana dibabat û mitfaiyat û û her tiştê sîlahê wana mezin şand. Nebe Başe tu bawerî Hêja Farûq tu bawerî ev şere derbasî şerekê zemînî jî bibe di navbera Îsraîl û çekdarên ser bi hikûmeta Şamê yan tenê dê di çarçoveyê bikarînana hêzên esmanî de bimîne? Na na hêz tenê hikûmeta Şamê em rehne li ser hikûmeta Tirkiyê dike. Bi rastî mimkun têkiliya Tirkiyê û têkiliya Şamê yanî tişkî xerab bibe. Ew hêz û quwet û esker û û karibe şerekî bi Îsraîl re veke tune ye û îmkaniya wî hane sîlahê cewî jî tune ye. Îsraîl sîlahê cewî de pir pir qewî ne. Li ser erdê jî yanî ewana bi xwe jî hindik in tedî yanî heta mersela sahil ji hemû muhafazatê Sûriyê kom kirin werine sahil. Li Swêdê li hemû muhafazat ji Dêrezorê û ji Idlibê û ji Laziqiyê û ji yanî ew hêza hane ku em bibêjin bi deh hezaran li cem li cem hikûmeta Sûriyê tune ye. Yanî ew ya ne bihêz e ku karibe şerekî bi Îsraîl re veke, feqet ew ya mirane li ser dostên xwe dike ku UN siba yanî elasas yanî rûşkandinek çêbibe ji bo îdana Îsraîl bike. Le Îsraîl bere tehzîratê xwe dane, bere yanî gotina xwe kiriye, gotê dibe yanî başûrî Sûriya vala be ji sîlehê, ev yek Durzî mesûliyet berpirsiyariya me ye çimkî yanî lobî lobî Durziya li Îsraîl pir qewî ne. Ê sisiya jî ew daxuyana hane ku daxuyana Eqeba û Ariyad wadih e yanî tê de zelal e ev mersela yanî îhtîram û hurmetê ji mafên yanî kêmileta û mafên xelkê bike û dibe hikûmeteke şamil be yanî bi mane ev hikûmeta hikûmeta hemû be. Loma jî yanî Îsraîl heta vê lehzê we tiştên hane gotî pêk tîne ne tiştekî xerîb e ji ji yanî ji ji ey dewlet yan ji heta ji hikûmeta Sûriyê. Lê hikûmeta Sûriyê xwe qewim kir piştî ku ev yanî Trump û şera hevdi dîn û piştî çûna wî Siûdiyê û Duhê jî li ba li ba yanî li ew e li ba ku ku hev dît ew dîtina hane ku yanî diyaloga bi Îsraîl re. Bi vî rengî bi hikûmeta Sûriyê ve ino xelas hesana bir û çû û xelas ew ya kete qonaxê kitîn. Lê di 20 yanî 12 saetê şiva ez karim bêjim di êvar de û heta niha Sûriyê di merhelake dîn de ye, qonaxeke dîn de ye. Sûriyê yanî Teban em naxwazin fewda were çêkirin, em dixwazin bi rastî ev gotara yanî Ehmed Şer'a gotara diyaloga heqîqî bê. Ne diyalog bi xelkê yanî Swêda tenê re, diyalog bi xelkê Sûriyê re, dawake heqîqî bi mukewinatê yanî bi bi xelkê çi yanî xelkê ku yanî paşiya xwe yanî dînî ye yan jî xelkê bi xwedanetew bi wan re diyalogeke cidî were vekirin û ew ya li ser mesafekê be. Yanî ew ew ne îdare bike, ew bibe terefekê jî. Sûriye Sûriye me yanî ne eno ji hikûmeta Be'es bikin hikûmeta Îslamî. Ev nema Sûriye were qebûlkirin. Bi rastî heta Sunna jî ne kêlekê Ehmed Şer'en feqet Sunna yê hane siyasî û ê siyasî. Baş e bila pirsa dima yê vebe hêje Farûq. Wezareta Derve ya Tirkiyeyê bi tundî hêrişa Îsraîlê bo ser Sûriyeyê şermezar diket û piştevaniya welatê xwe bo Sûriyeyê radigehînîtin. Tu vê çawa dinirxînî? Aya mumkîn e di berdewamiya şer de Tirkiye jî têkeve nava nexşeyê şer? Ev ya tehsîl hasil e. Yanî Tirkiye Nikare yanî heta madadat yanî heta wa we sîlehê hanî cewî jî îstixdam bike kê îdane bike û siba jî li yo in yanî meclis el emin kabine kê çi derkevin ev ya îdanat in ev daxuyan in ev ne li ser erdên in. Îsraîl tiştekî cedî dike ye û herbeke cedî li Sûriyê çêbûye û Îsraîl jî tiştekî cedî redê dike ye. Ne bi daxuyana dike ye We'd û ew yanî we'd jî kir. Yanî gotin got çend saet û du saet ji te re û sê saet ji te re bîmane ji wan agahdar kir û piştre jî lêdan kir. Em ketine qonaxeke dînê. Mersela bi daxuyana û mersela ew e nemayê dina fayde dike. Sûriye ketê merhela qonaxeke dîn. Ev qonaxa ez hêvî dikim gotina yanî Ehmed Şer'a yanî ev diyaloga hane a fereyî cidî yanî banga we bike. Ne banga bêje wela çend eskera me şaşî kirine û çend ew ev ne mersela şaşî bû. Ev ya karekî menhecî bû. Yanî rê ketin dest li piştê wan xistin gotin ji me re simêrê wan bînin. Ev na Gelek spas hêja xelkê dirûz yanî nasnamaya xelkê îstîhdaf dikin. Ev ya yanî bi rastî ez yanî mafên mirovan xeber didim. Heta ez nizanim wesfeke pê dim. Ino ev ya îhana kerama tene ye yanî ev rakirina simbêla û û nizam çi. Yanî ev ya ne yanî kesî nekiriye di dîroke de çênebûye. Ji xwe ev îhaneke mezin e bi serê xwe bi rastî jî yanî mesela şikandina kerametê li serê her tiştî ye. Ne mumkin e însanek qebûl bike vê yekê bi rastî jî heyf ku dîmenên wisa hatine dîtin di Sûriyeyê nû de bi hesab Sûriyeyeke seqamgîr û aştî û aramî têda bîtin û mafê hemû pêkhate û olan parastî bîtin lê her tişt li ser axiftinê maye û di esl û esasê de xirabtir e. Gelek spas hêja Farûq Hac Mustafa berpirsê rêxistina Berçav ji Beyrût.